Dildar yek ji helbestvanên navdar yê Kurdistanê ye. Navê wî yê rastîn Yûnûs Raûf e. Wek gelek nivîskarên Kurd wî jî ji xwe re nasnavek li xwe kiriye, Dildar. Bi salan bi vî navî hatiye naskirin. Dildar di sala 1918 de li bajarê Koyê ya Başûrê Kurdistanê hatiye dinê. Dibistana pêşîn li Ranyayê, dibistana navîn jî li bajarê Hewlêrê di sala 1935 an de qedandiye. Piştî xwendina navîn ew diçe bajarê Bexdayê û zanîngeha hiqûqê diqedîne. Çend salan wekî parêzer kar dike. Li şûna parêzeriyê ew wek warê xebatê ji xwe re helbestvaniyê hildibijêre. Di helbestvaniya Dildar de tema herî balkêş bêguman tema welatparêzî û janên mirovahiyê ne. Kurdistan bûye kakilê tema afirandinên wî. Bi taybetî helbestên wî yên bi navê Ey Raqîb û Kurdistan ji helbestvaniyê û ji helbestiyê derketine û li ser zar û zimanan gelek wek kulam û jîndar mane. Helbesta wî ya Ey Raqîb di sala 1946 an de dema Komara Mihabatê tê sazkirin dibe marşa vê dewletê û heta niha jî wek marşa Kurdan ya netewî tê bangkirin. Yûnûs Dildar di sala 1948 an de diçe ser dilovaniya xwe, lê li dû xwe gelek gelek helbestên netewperwer ji me re mîras dihêle.